Dem baş temaşevanê hêja. Hêvîdar im hûn karibin vîdeo heta talî jî temaşe bikin ji ber ku dive ez bi sê zimana biştexlim zimanê ku ez dizanim ta ku çi kesê ku divê kanalê de muşterik e ji min bi hesanî fêm bike. Selam aleykum اتمنى انكم تكملوا الفيديو للاخر شيء لانه لازم احكي بثلاث لغات اللي انا اعرفهم مشان كل الناس اللي مشتركين بهذا القناة يفهموا علي بسهولة. Hello everyone. So please keep watching the video because I have to talk in three languages so every people who subscribes on my channel can understand me very easily. Carek din dem baş temaşevanê hêja û delal hêvîdar im hûn tev de bi xêr û xweşî bin. Min dixwest ez tiştekî giring ji we re bêjim. Min kanalek xwe YouTubeê neh vekir. Wek dibêjin min bab ihtiyat ta ku heger Xwedê neke tiştek bi vê kanala min ê kevin hat em li wê dê jî hebin. Ji ber vê yekê ez hêvîdar im hûn tev di wê kanalê de subscribe bikin û şeval û dostê xwe re jî rêkin. Kanal vala ye, tiştek tê de tune ye. Lê wek min got ji bo bes bab ihtiyat Ta ku heger tiştek bi wê kanalê jî hat em li wê dê jî hebin. Ez ê gelek kêfxweş bibim ku hûn dîsa jî di wê kanalê de îştîrak bibin. Zor spas. السلام عليكم اليوم حابب انه احكي شيء مهم انا فتحت قناة تانية على اليوتيوب بس مجرد من باب الاحتياط بحيث انه اذا لا سمح الله صار شيء بهذا القناة اللي هذا القناة الاساسي فاتمنى انكم تشتركوا بهذا القناة الجديد. القناة فاضي ما فيها شيء، ولكن بس مثل ما قلت من باب الاحتياط، لهيك اتمنى انكم تشتركوا بهذاك القناة. راح احط هذا القناة بالوصف. اتمنى انكم تشتركوا في القناة. شكرا جزيلا. Hello everyone, I hope you guys feel good. I just want to tell you guys something important. I created another YouTube channel just in case if something happened to my first channel, so I hope you guys all subscribe to my other channel. The channel is empty, there's nothing on it, but just like I said, just in case if something happened to my other channel. So I hope you guys all subscribe and share it with your friends. I will put the link of my channel in the description. Thank you very much. راح احط رابط القناة بصندوق الوصف. Ez ê wê kanalê rabitê wê ez ê deynim di description de. Hêvîdar im hûn tev de îştîrak di wê kanalê bikin. Min xêr û xweşiyê de. Zor spas. Ji ber mala te narim te.